Te her carekê bên dembaş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî girîngtirîn ser nûçe. Piştî derbasbûna hêzên Amerîkî û Tirkî bi hev re ji bo navçeya Aram li rojhilatê Çemê Feratê Erdogan gefên bicîkirina planeke nû dixwe û dibêje, Em û Amerîka nakok in li ser xalên avakirina navçeya Aram. Rejêma Esed helwêsta xwe derbarê navçeya Aram ragihand û derbasbûna hêzên Tirkî û Amerîka bi binpêkirinin mezin bi nav kirin. Welatiyekî Kurd ê Efrînê li Cerablus hate revandin û zevî û darên Kurdan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê têne birîn û kolandin. Şeş sal li ser revandina welatiyê Efrînê Ehmed Seydo ji aliyê PYD ve derbas dibin û heta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Dubare silav. Doh li nava xaka Rojavayê Kurdistanê bo cara yekem dewriyên hevbeş navbera Tirkiye û Amerîka de birêve çûn. Piştî du demjimêran vegiriyane cihên xwe. Lê ew ne bi dilê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bû gefa pêkanîna planên taybet de eger herêma aram di dawiya vê mehê de neyê avakirin. Tevî birêvebirina yekem dewreyên hevbeş li ser xaka Rojavayê Kurdistanê ku wekû bicîkirina bendê rêkeftina qonaxa yekem ji rêkeftina herêma aram bû, lê ew yek ne bi dilê serokê Tirkiyê bû. Di heman rojê de gefa bicîanîna planên xwe yên taybet da, eger herêma aram li ser sînorê Tirkiyê bi Rojavayê Kurdistanê re neyê damezrandin. Recep Tayyip Erdogan di gotarekê de li merasîmên vekirin û destpêkirina hejmarek ji projeyên geşepêdanê li wîlayeta Melatya got ku nakokiyên mezin navbera Tirkiye û Amerîkayê de li ser vê mijarê hene û gengeşe bi Amerîkayê re derbarê herêma aram berdewam in. Lê her gavek tê avêtin ne li gorî tiştê di serê wî de ye. Navborî serbar kir ku diyar e hevpeymanên wan mebest Emrêka kar ji bo damezrandina herêma aram li gor berjewendiya terorîstan dike, ne li gorî berjewendiya Tirkiyê û ew wê yekê red dikin. Mebesta Tirkiyê li gor axaftina Erdogan ji navbirin û têkbirina rêxistina terorî ye ku di herêmê de cihê xwe girtiye û Washington dixwaze di yek pîvanê de danûstandin bi Tirkiyê re bi wan re bike. Serokê Tirkiyeyê herwiha tekez kir ku eger ew bi serbazên Tirkiyeyê re dest bi herêma aram beriya dawiya heyva Eylûnê nekin, ji bilî bicîkirina planên taybet li pêş wan tune ne, ji ber bicîkirin ne bi firandina sê heta pênc firokeyan e yan jî pênc heta deh dewriyên hevbeş in yan jî belavkirina bi sedan serbaz di wê herêmê de ye. Divê ew herêm hemû bibe aram da ku bi şêweyekî aktîv milyonek kes tê de were niştecîkirin. Di roja Yekşemê de yekem dewriyên hevbeş derbasî herêma aram bûn û ew dewrî di heyama du demjimêran de man, piştre vegeriyan cihê xwe. Ew dewrî ji hejmarek zêrîpoşên Tirkî û Emrîkî pêk dihat û li gundê El Heşîşe û Nesr Til yên rojhilatê Girê Spî bi rê ve çûn. Liv û tevger piştî daxuyaniya Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xulosî Akar beriya demekê hat ku dabû zanîn ku di heştê Êlûnê de dê dest bi dewreyên hevbeş bikin. Lê birêvebirina dewreyên hevbeş bû cihê nerehetî û dilgiraniya rejîma Sûriyê û ew gav bi binpêkirinek ji yasayên navdewletî û dijmantiyeke ber çav bi nav kir. Calê xwe ve endamê Encûmena Serokatiya Mesedê Azad Berazî ji malpera Basnews re eşkere kiribû ku derbasbûna hêzên Tirkiyê bi wateya mana wan hêzan nayê şirovekirin û dê vegerin ser xaka Tirkiyê. Ev tevlihevî di roj û mehên bê de hemû tiştek li ser zevî dê were xuyakirin û zelalkirin û wek nehêniyên rêkeftina navbera Tirkiyê û Emerîka derbarê herêma aram de namînin. Rejîma Sûriyê helwesta xwe derbarê navçeya Aram li Rojavayê Kurdistanê bi serperiştiya Tirkiye û Amerîka ragihand. Jêderekê ji Wezareta Derve ya Rejîma Sûriyê ragihand ku rejîma Esed avakirina navçeya Aram li Rojavayê Kurdistanê serkone dike û operasyona hevbeşa Amerîka û Tirkiye li navçeyê îdane dike. Herwiha jêdera Wezareta Derve ya Rejîma Sûriyê got ku avakirina navçeya Aram li Rojavayê Kurdistanê destdirêjiyeke fermî ye bo ser xaka Sûriyê. Di hevdemê ku grûpên çekdarên ser bi opozisyona Sûriyê ve xwe ji bo şerekî pêşbînîkirî li rojhilatê Çemê Feratê amade kirine, fermandarekî opozisyona Sûriyê banga yekbûnê bi Kurdan re dike da ku li hember rejêma Sûriyê rawestin. Ev corê daxuyaniyê weke yekem car tê ragihandin. Ev dîmen yên grûpekê ji grûpên çekdar li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dimînin, xwe amade kirine da ku li şerekî pêşbînîkirî li aliyê din ji Rojavayê Kurdistanê beşdar bikin. Hevdemê grûpên çekdar yên ser bi opozisyona Sûriyê xwe ji bo şerê ku herdem Tirkiyê gefan dide amade kirine, Fermandarekî leşkerî di opozisyona Sûriyê de banga yekbûnê bi Kurdan re kir da ku li hember rejîmê rawestin û rejîma wî hilweşînin. Serokê Nivîsgeha Siyasî di Lîwaya Mu'tesem de Mustafa Sêcerî di rêya du twîtan de bangek ji Kurdan re şand. Sêcerî di twîteke xwe de wiha got. Destê me li pêş birayên Kurd li rojhilata Feratê vekirî ne. Berjewendiya niştîmanî Sûrî li ser her tiştekî re ye. Siba aliyên derve dê li hevdu bikin û kînên hundir dê bimînin. Me kar bi mebesta peywendî û hevkarî û dîtin li ser projeya Sûriyeya welat kir, lê me tu destpêşxerî ji bira û hevparên di dîrok û çarenivîs û welat de nedît. Sêcerî di twîteke din de li ser torên civakî Twitterê da diyarkirin ku eger hêzên me li Bakur bi birayên me yên li Rojhilata Firatê bibin yek û sûdê ji hevpeymanên Tirkî û Emerîkî bibînin, di wê demê de em dê Esed û xewna wî di manê de ji nav bibin û dê bibe derfetek ji derxistina Rûsya û Îranê û dest bi Sûriyeyeke giranbuha bi bê terorîstan, Sûriyeyeke bi hemû pêkhateyên xwe, Sûriyeyeke azad, bihêz û demokratîk bikin. Banga Sêcerê wekû yekem bang ji opozisyonê derdikeve ku di heman demê de yekem dewreyên hevbeş di heştê Êlûnê de navbera Tirkiye û Amerîka li nava xaka Rojavayê Kurdistanê birêve çûn. Di çarçoveya beşdariyê de bultena Radyoya Rêbaz de derbarê destpêkirina dewreyên Tirkî û Amerîkî yên hevbeş û derbasbûna Tirkiyê ji bo nava xaka Kurdistana Sûriyê û gotara Serkirdeyê PYD Salih Muslim ku ew rê nadin yek cendirmeyê Tirkiye derbasî nava xaka Kurdistana Sûriyê bin. Menal Hisko şirovekarê siyasî got ku pkk, pkk û PYD û Salih Muslim haya wan ji siyasetê tune ye û tu kesek girîngiyê nadê gotinên wan. Ji me re diyar û zelal dike ku PYD, pkk yan jî Salih Muslim yan jî siyasetmedarê wan a heya wan ji tu tiştî tune ye, ew ne di nava tu tiştî de ne, ne kes dîtinê wan li ber çav didêne, ne kesek pirsa ji wan dike. Ev îtîfaqiyatê navdewletî ne, Rûsya ji aliyê xwe ve û Amerîka ji aliyê xwe ve û Tirkî dewleteke sereke bi sînorekî 700 heta 800 kîlometr ê rola wê pir mezin û giring dibe di Sûriyê de çi ji aliyê levhatinê ve çi ji aliyê têkçûnê ve. Ji ber vê jî her du dewlet razîbûna Tirkî digerin lê Salih Mislim qet heya wî ji siyasetê tune ye û qet awana nizan bê ser erdê çi dibe ji ber wê jî kê dema axaftinê dikin roja dî Tirkê tersê axaftina we derdikeve ew careke dî Tirkê hinceta ji xwe re derdixin. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawên pêşhatên Rojhilatê Çemê Feratê û bi taybetî dewriyên hevbeş yên Tirkî Amerîkî ku duh li Rojavayê Kurdistanê hatine encamdan û birêveçûn me di demê venderiya Birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye kiriye. Birêz Nûrî tu bi xêr hatî di destpêkê de. Spas. Dewriyên hevbeş hatine encamdan duh demjimêr 10:30 sibehê. Dest pê kirin. Em karin bêjin bi destpêkirina dewriyên hevbeş navçeya aram hate avakirin, kete qonaxa yekê de li ser erdê cih bi cih bûye ne û tê encamdana ve dewriyên hevbeş bi çi rengî şirove dikê, çi xwendinê lê dikê? Yanî bi rastî ew dîmenê diho di ragihandinê de bela bûne. Yanî ne sîgnal in ekîd in bo cîbecîkirina devera aram. Bileks tê wa wateyê ku mihwera din xort bibe û har bibe. Te dî yekser yekser Şamê helwêst da Wezareta Derveyî Şamê bi awamrê Tehranê. Ne ku Şam nemayî, Bexdad nemayî, Beyrût nemayî. Belê. Dewletên îqlîmî hene, Tirkiye heye, Îran heye. Berjewendiyê wan çawa ne? Bi wî rengî ye. Yanî tiştên nav Sûriya dibe ne di destê Sûriya de ye. Baş. Ew dîmen tedî du sê ew di sê helwêst. Meselen helwêsta Şamê zelal bû, gotî em qebûl nakin tu dever aram çêbibe. Ew deverê aram ne ku ne ku Şam ber perçebûna Sûriya ketî na mihwerê wan zeîf dibe wextê proje Emerîkî li wê cîbecî bibe. Devera aram yanî proje Emerîkî û Îsraîlî ye. Yanî eger devera aram li Sûriye nemîne cîge ciyê lingê Emerîka li Sûriya namîne. Eger. Projeka Emerîkî Îsraîl yan Emerîkî Tirkiye mamoste Nûrî? Emerîkî Emerîkî Îsraîl Tirkiye na Tirkiye wê têk bide. Bine. Min got du helwêst sereke. Bele. Emerîka ji ji Rojhilata Navîn çi dixwaze? Parastina Îsraîl û hebûnê xwe û berjewendiyê xwe. Wextê ez dibêjim projak xerbî ye, projak Emerîkî ye, projak Îsraîlî, proja ye. Tirkiye tevî helwêsta Tirkiye zelal bû. Gotî ême em qebûl nakin, em nayên xopandin. Her çend rojekê em wa dîwarî rahêjin û çend seyare me herin Emerîka şanî me bide bêje wela hîç çekê giran tune û HPG û YPG û PYD li wêrê tune ew em qebûl nakin. Eger Tirkiye gerentî ji Îranê û Şamê nebirana Ew helwêsta duhu bi wa tundiyê dijî Amerîka nedida. Tirkiye bûye lahîbekî sereke. Kî zêde pê dê? Amerîka jêr dijî were bibe şirîkê min devera aram bi va rengê duhu. Yanê em dewriyatê muşterek derkevin û îdare bi dest îdara zatiyê û medenî û sivîl. Îdare kevtina min bicê. E. E. Tirkiye wê qebûl nake. Tirkiye ji wê zêdetir dixwaze. Tirkiye û Îranê çi çi dixwazin? Têkdana rewşê. Ew dixwazin tecrûba Efrîn dubare bikin. Belê. Ew dixwazin wextê dibêje em wisa nakin û planek me û taybet heye. Ew planê taybet çi ye? Planê taybet. Yanî ême ev dibêjim anha etraf hemî Tirkiye jî yanî Enqere jî û Şam jî nema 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 hebûna PYD û PYD yanî dibêje Salih Mislim wa gotî û gotî em qebûl dikin û bila 5 kîlometr tiştek destê wan de tune. Ewana duhu duhu berpirsekî wan îlamî duhu li ser telfizyona wan digo ême em ji bo çi ji wêrê kişîne û dewriyat hatine digo ême şoxlê me li xarê ze'v e. Yanî li jêr hîn me karê dijîtiya tîror û şerê dijî tîror tewaw nekirî. Yanî PYD ji vir û pê ve mukelef e bi şerekî din dijî tîrorekî dî ka Îran kê çi berê navê xwe DAIŞ bî ka navê xwe wê çi bê ser erdê Sûriya. Bi wa sihûletê bi pê wek wek Erdogan gotî bi pênc balafira û bi pênc nizanim çi devera aram bi vî rengî nabe. Baş e, ew gefa Erdogan xwariye, ew planên ku behs dike, planên taybet bi rêz Nûrî ku dibêje wê cih bi cih bike. Gotina wî hişker e, dibêje heta dawiya vê mehê, Eylûnê ev meha ku em tê de ne, ne wê avakirin li gorî daxwazên Tirkiye, Tirkiye wê planên xwe yê taybet cî bi cî bike. Tirkiye dixwaze mebesta wê ya sereke ji avakirina vê navçeyê cîbicîkirina melyonek penaber e li wê navçeyê. Eger heye ev gefên Erdogan bibine rastiyek û weke te amaje pê kir ezmûna Efrînê dubare bê? Belê, belê, belê. Eslan wextê pêş di Efrînê kevin dîsa dewriyatin muşterek Rûsî û Tirkî çûn Kefircemê û çûn Cindirêsê temaşe ke. Çûn Kefircemê û çûn Cindirêsê û çûn Til Rifetê û û heta pêş Supayê Tirkiye di Efrînê kevê pêş wê bi şeş saeta Rûsya di nav Efrînê de bûn, muaskeratê xwe li Kefircemê hebûn, di 24 saeta de kişîn. Tirkiye security corridor dixwaze, memerrekî emnî dixwaze, ne mintiqa amînê. Ew tiştê ku Tirkiye dixwaze, ew tiştê ku Îran jî bixwaze, ew tiştê ku Şamê jî bixwaze, memerrekî emnî li wêrê çêbibe. Yanî Şam û Enqere di ku de digihînin hev? Di tunekirina projeyê Emerîkî de. Projeyê Emerîkî bi rastî wextê projeyê Emerîkî cîbecî bibe, projeyê Rûsî cîbecî bibe, projeyê ev ev perçebûna Sûriya ye. Perçebûnê Sûriya yanî şikandinê mîhwerê Tehranê û Bexdadê û Dîmeşq û Beyrût. Ma hûn nabînin çend şev in çi dibe. Te qesfek li Bokemal li ser ciyê Heşid. Li Cenûb Lubnan mesûlekî Lubnanî tê kuştin, teyarak bê teyar ew. Îsraîl dibêje ji derdorê Şamê de sewarîxin Îranê avêtine min. Bêhna şerekî li Sûriya tê. Baş. Bêhna ti dever aram, temaşe ke ez hez dikim vê fikrê bêjim, bêhna ti dever aram, ti deverek aram û bi silametî û çimkî em ê yanî xêr e. Îlla eger Amerîka vê carê 1% cedî bê. Li Libnanê ne cedî bû temaşe. Nakokiyên Amerîkî, nakokiyên bibûre, Îsraîl û Îran. Mewdû ew e. Nakokiyê we heta çi radeyekê wê bandorê li navçeya aram bikin pêşveçûnên avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê. Bira. Wextê wextê Amerîka Tirkiya bixe bîne rexa xwe û navçak aram çêbike yanî tunekirinê projeyê Îranê ye. Wextê Sûriye bi we rengî bibe, Rûsya sahil bibe û Tirkiye û Amerîka projek Şemal Furat, Şerqil Furat û ten eva eva ez dibêjim destpêka şerekî ye li nav Sûriye. Destpêk e. Çimkî du teref hene hevdu qebûl nakin. Belkî di qisandinê Neylûka de jî ranewestin ê li hevdu birûxînin. Mewdû Îsraîl û Îran e. Belê. Îca hinek di wa mihwerî de ne, hinek di wa mihwerî de ne. Ev temsîliya duhû, ev temsîliya duhû, Amerîka û Tirkiye xwestin, bi taybetî Amerîka xwestin rûdûd ef'ala fêm kin. Ka ka Qesede çi dibêje, ka Encûmena Niştimanî Kurdî çi dibêje, ka rejîma Esed ewa ku eslen nemayî, bê beryar. Bê beryar ew rejîma ka çi dibêje wezîr xariciyê wî, ka rewşa Libnanê çi ye, ka teyaran Îsraîlî va çend şevna çi dike ev wek feteşakê bû diho teqandin. Ne deh ev dewriyên ku deh çêbûyî ne avakirina ku ne destpêkirina avakirina navçeya aram li gorî tu dibînî. Ew bû yanî pê pê rûn û defalê xelkê fêm kirin. Te dî ew dîwarê konkrîtî rahiştine û dîsa piştî Vegeriyan. Derbabê Tirkiye vegeriyan dîsa ew dîwarê xwe qapat kir. Baş. Heta beriya. Yanî temsîliyek sê saeta bû. Heta beriya ku dewriyên hevbeş werine encamdan, berdewam behsa navça aram dihate kirin, behsa îdareyekê dihate kirin, îdareyeke hevbeş û nêzîk bûn û Amerîkaya û Tirkiye razî bike navçeya aram bike kûrayiya wê heta 32 kîlometre be 5 heta 14 ev hemû gotin dihatine gotin. Li gorî te amaje pê kir ku navçeyeke aram bêhna nayê avakirin û bêhna şerekî ji Sûriyê tê. Ev hemû ava çend heyva xelk hate mijûlkirin. Ji bo çi bû madem eger rast e navçe aram nayê avakirin û Amerîka ne cidî weke tu dibêjî? Axir ev qonaxê em tê de qonaxê hereşekirin, tehdîdat jî derbas bûye, bûye qonaxa hêrişkirdinê. Navberê du proja, projak dewlî, Emrîkî, Ewropî, navê wê devera aram e, mantiqa amînê. Pê Tirka razî bikin, pê Ereba eşaîre razî bikin, pê Kurda razî bikin, Kurd îdare kin. Û proja din, proja Îranê, proja Şamê. Ez hez nakim bêjim proja El Hîlal Şîî. Bes ew e. Ew proja, ka ew proja wextê deverek aram li bakurî Sûriya çêbibe, destpêka perçekirina Sûriya ye. Yanî Cinêfat û Hilûl Silmiyê û Hilûl Çikiyê namînin û di bera tevî tehdîratê herbê dibin li Sûriye û Iraq. Yanî bo nimûne li nav Iraqê mesela bo nimûne Heşdê Şebî qîya cewiyê çêdike. Mesela tehdîratin dibin. Ev toz telaza berî şerekî mezin li Sûriye û Iraqê. Yanî em bila em wek Kurd em ji xwe re tebaşe kin. Û em ne ne ecelok bin. Xelas çend debaba Emrîkî derbas bû temam. Ê Emrîka li Cenûb Libnan jî hebû. Baş e heta kengî Kurd bê temaşevan bê mamoste Nûrî? Ne Kurd laibekî zeîf e. Sûriya giştik Beşar Esed laibkî zeîf e. Destê xelkê de ye. Muarada zed destê xelkê. Yanî em wek Min berê carekê li ser va televîzyonê berê sîra di nav Sûriya de bû. Nav muarada û nizam. Niha sîra li ser Sûriya ye. Sûriya mewqeekî xwe stratejî heye bi nisbet dewletê îqlîmî bi taybetî Tirkiye û Îran. Sîraek li ser Sûriya ye. Eceb! Leyse hubben bi Tirkiye innema kurhen bi Emerîka, Îran, ji Tirkiye re bêjê tu xitixa û taybet wek ya duhu Erdogan gotî Kobanê û Cezîrê bibe heta sînorê Iraqê li cem min muşkile tune bes ji hîlfê Emerîka derkev. Tiştekî wa eceb bibe? Eger bibe û ne ez dibêjim Erdogan got, serokê Tirkiye wî got xeta taybet heta ew ê. Eger Îran wê bide Tirkiye, rê bide Tirkiye bêje yalla. Ne yanî Îran yanî Şam. E. Belê. E. Ew helwêsta Şamê diho ne ji bo peyvê Erdogan bû, ne ji bo peyvê, ne ji bo mewqifê Tirkiyê bû. Ji bo mewqifê Amerîka bû. Çawa yanî Amerîka debabe yanî heta kijan derecê Amerîka li Libnanê li Cenûb Libnan di timanînat de ne cedî bû. Iraqê, Iraq giş ji xelkê re hîşt û 5000 şehîd kir bin erdê, eskerê xwe hatin kuştin û çû. Efxanistan bi cî hîştî eceb ê Sûriya bi cî bêlê. Xuya dikê vê carê Sûriya bi ci nêlê. Ji bo çi? Çimkî Sûriya di sînorê Îsraîl de. Baş e. Çimkî va Sûriyê bine. Hizbullah cil û bergê şîî. Hizbullah ne şîî ye. Hizbekî siyasî ye, eskerî ye, hilfek e. Bi we cil û bergê şîî. Hemas bi we cil û bergê sinnî û ne sinnî ye. Hemas û Hizbullah ji su çel salî de nehîştine Îsraîl xewkê. Eceb Emerîka ji bo helê va mewdûê ji bo ne ji bo Kurda û ne ji bo Ereba û ne ji bo wela Erdogan milyonek muhacir bînê li li silûk ew bike yanî eslan mentiqê diho ketiniye mentiqek xalî ye mentiqê silûk ne gundê Ereba li wir hene ne yê Kurda hene silûk bajareke derî hewa yanî çi ye ew ew çardebebane bi wê sahrayê re derbas bûye ne. Mewdû ev dibêjin ji vê kûrtir e. Planek îqlîmî heye, Îran e, Tirkiye ye bi serpereştiyê Rûsya. Ew plana ê bi ser keve, îlle di haletkê de ew plana bi ser nakeve, îadet tersîmul hudûd navberê Anqara û Tehranê, îlle di haletkê de bi ser nakeve eger Amerîka û cedî bê, Amerîka cedî bê û proje xwe cîbecî bike û heta tenef bibe da ku rê li Îranê bibire, Îran nekeve Sûriya û Libnanê ew jî mustehîl e. Yanî yanî heta. Navça Aram li vir de birêz Nûrî. Belê. Navça Aram rojhilatê Çemê Feratê Tirkiye dixwaze ji bo bicîkirina milyonek penaber û mebestên wê êdî jê hene. Kurd dixwaze mafê wê tê de desteber bibe. Êran dixwaze tolvedanê ji Amerîka bike ku roleke nerînî di Rojava Na, ciyê Amerîka li wêrê nemîne. Cî pê Amerîka. Amerîka navça aram ji bo ewlehiya parastina ewlehiya Îsraîl dixwaze. Tirkiye dixwaze têk bide Tirkiye. Ji ber çi ev hevkêş bi vî rengî halo aloz bûye, şerekî mezin ti deverên Sûrî dema ku dihatine çareserkirin ev kêş û alozî û nakokî li ser çênebûne. Ji ber çi li ser devera Kurda bêhtir çêbû. Mewdû yanî mewdû ne niha niha ji ber çi devera Kurda ye devera Kurda ji berê de yanî caldêran de ji me'reka çaldêran de ji berî vê 500 sal he ji çaldêran de heta roja îro her tim tirsî bil hudûd mabênê Împaratoriya Osmanî û me tirsînik heye me tirsînik heye û deh care me gotî ji Tirka re û ji Ereba re û ji Farisa re Me tirsînik heye ku Erbîl, Hewlêr, Duhok, Qamişlo, Kobanî nizanim çi ew jî tiştek di vir de bibe. Proja kurdayetiyê, doza kurdî ew em ji bîr nekin ew hilbijartina bûye. Îstîfta referandûma bûye. Sîgnalên hene, sîgnalên hene ku tiştek ji bo Kurda çêbibe. Ew sîgnal. Ewa hişt dewletên îqlîmî dest pê bikin. Kerkûkê bibin, Şengalê bibin, Efrînê bibin. Niha sira li ser Kobanî û Cezîrê. Cezîrê. Kobanî û Cezîrê di xeterê de ne. Devera aram. A, na kengî ji bo çi mese bo nimûne Hewlêr û Duhok ne di xeterê. Beryarek nêvdewletî tê de heye. 91 a beryarekî umemî bû. Ji bo çi Heşdî Şebî Kerkûk bir û hat hat Şengal bir û Mexmûr bir li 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 Hewlêrê û Duhokê rawestî. Cêşê Iraqê. Xêr e. Çimkî li vir hîmayek dewlî heye. Deverek amîn heye. Eceb Emerîka cedye li wêrê deverik amin çêkê. Eceb Tirkiya, Tirkiye wê bihêlê deverik amin ji li wêrê ji Kurda re çêbibê. Îran razî ye, Şam razî ye devera amin çêbibê. Ew ne ji bo milyonek penaber e. Û ne ji bo mentiq nifûz nizanim kê ye, ji bo ew deverê amin li wêrê çênebe. Hîzamekî emnî tê de çêbibe, Kurd tê de serê xwe ranekin. Ew ew dewletê îqlîmî wê dixwazin. Wela deverek ame be ê pê ew devera amin li li Herêmê Kurdistan, Başûrê Kurdistan çêbûye jê xelas nebîne û lê heyirîne çawa têk bidin. Çawa dewletê îqlîmî wê qebûl kin carek din deverek ame li Kobanê û Cezîrê çêbûye. Te got ku navçe aram nayê avakirin illa bi mercekî eger Amerîka 1% cidî bê. Got nede. Ew gerentî ango amaje çi ne ku Amerîka wê cidî bê li ser helwêsta xwe, weke te da xuyakirin ku tevaya dewleta li dijî navçeya aram e, bi tenê Amerîka dixwaze navçeyeke aram dirust bike, navçeyeke rasteqîne. Vir de em bêjin çarenivîsa Kurdan bi bi tenê helwêsta Amerîka û cidîbûna Amerîka ve girêdayî ye. Eger Amerîka jî xwe ji em bêjin hevkêşê vekişe, Kurd berev çarenivîsa berev ku ve diçe. Ne yanî Amerîka eger ji holê derê û devera aram cîbecî nebe, mintiqê Kurda dibête şer. Belê. Dibête şer û şerekî wê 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 heta ku Amerîka devera aman aram bêje ez kê cîbecî bikim jî dîsa rejîma Esed nahêlê PYD bi wa sihûlê ji wêrê derê. Wê bike şer. Çimkî eger neke şer devera Kurda têk naçe. Mebesta van têk. Yê me wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî, wek Partî Demokratî Kurdistan ji destpêkê de me gotî. Em bi diyalogê re ne. Em ne bi şer re ne. Em bi devera aram re ne çimkî sponserekî nêvdewletî heye, rîayê dewlî heye, Amerîka heye. Ew xeyar tê de mintiqê Kurda têk nade. Tê de şer bi dûr dikeve. Yanî eger tiştê diho kirine bibê fe'len bi silametî PYD guhê xwe nedê Şamê û însîhab kê, Efrînê tekrar nebê dar bi dar û gund bi gund û teslîm û lê xewlê de ew tecrûba tekrar nebê baş e bes nahêlin. Nahêlin. Ne Tirkiye dihêlê bi wa selasetê devera amin. Cî be cî bibe û ne Dîmeşq û Tehranê dêlin bi wa rengî cî be cî bibe. Îlla îlla eger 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 beryarek nêvdewletî çê bibe û wek çawa li vêrê beryarek nêvdewletî çê bibe li wêrê jî hezrekî cewî çê bibe. Eger heye çê bibe eger heye. Axir xeyar ji Emrîkana re ew e. Eger wê neke, eger Emrîkan wê neke û eger devera aram li wêrê ferd neke û eger çê neke, ciyê lingê Emerîka ne ku li Sûriya tenê namîne. Li Rojhilata Navîn hemû namîne û xeter li ser Îsraîl eger berê yek hebû niha deh e. Wê deh be. Ji veqa pêşhate û eger û şiroveyên ku me kir Birêz Nûrî. Kurd di vir de jimara we, bihêzbûna we, rewşa we agadar in ji van pêşveçûn û pêşhateyan heta çi radeyekê amadekarî jê re kirine. Ji ber weke te da xuyakirin rojên zehmettir di pêş de ne. Kurd wê çawa xwe biparêzê di wir de? Zanê yekbûna yekbûna helwêstê Yekbûna Kurda muhim e belam nabê Şam nahêlê Kurd bibin yek. Tiştê ji wê muhimtir Kurd mutemesik bin bi erdê xwe. Bi her sê xeyarata. Niha tecrûba Efrînê. Eger Kurdê me û Efrînê. Kurd xwedî doz in, xwedî erd in. Fransa hat Kurd li erdê xwe bûn. Berî wê Osmanli Kurd ciyê xwe bûn. Be'sî hatin Kurd, PYD hatin Kurd, Tirkiye yanî Kurd eger eger wa helwêsta netewî niştimanî bi xelkê me re, bi ehzabê me re, bi ENKS'ê re, bi PYD re, bi gişka re hebe el eqil xeyarat ne di destê me de ne. Bes çi xeyar were em ser erdê xwe bin. Em mutemesik bin bi qediya xwe ve, bi doza xwe ve û em şiaratê berraq û mustehîl hil nedin. Nebêjin ez ê nebêje meselan diho yek dibêje em ê li beramberî Tirkiye şer bikin. Tê şerê çi bikê? Şerê tivingê û debabê? Şerê tel Efrîn kirî tê bikê? Yanî em va derewna berdin, va şiaratna berdin. Em bêjin em bi xeyarat silmiyê re ne û em bêjin efdel xeyar ji Kurda re hudûrekî Emerîkî li minatiqê Kurdî hebe, navê wê devera ama aram bê da ku rê nekeve dewletê îqlîmî wêrê nekin security corridor yanî memer emnî û di wir de mala Kurda bi nav çavê çi şer li Cezîrê bibe, li Kobaniyê bibe malwêranî ye, mal xerabûn e. Gelek spas ji bo birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûye. Gelek spas. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dema welatiyekî Kurd berê xwe dide Helebe li ser rê bendekê grûpên çekdar li bajarê Cerablus hate ravandin û proseya birîne daran û kolandine zeviyan bi mebesta derxistine şûnwaran berdewam e. Ji ber ku rêyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi herêmê din re girtîne, kesên dixwazin berê xwe bidin Helebê, neçar dibin di Ezaz, Minbic, Cizîra Rojavayê Kurdistanê û Şama paytext re bigerin da ku karibin xwe bigihînin Helebê û li ser wan rêyan rastî gelek binpêkirinan tên ji ber ku di gelek rêbendan re derbas dibin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand ku ji beriya bêhtir deh rojan ve an ku di siyê Tebaxê de welatiyê bi navê Mihemed Elî Hebeş yê 50 salî dema berê xwe dida Helebê li ser rêbendeke Cerablos ku ew rêbend di bin destê çekdarên Mertala Furatê de ye hate revandin. Li gor heman rêxistinê ku Mihemed Elî Hebeş yê ji navçeya Raco bi mebesta rewşa xwe li Helebê çareser bike, ji ber ku karmend bû û di perwerdeyê de mamostetî dikir, nexasim çar heyvan mûçeya wî hatibû birîn, ji Efrînê derketibû û berê xwe dabû Helebê. Û ji wê demê ve û ta niha ji aliyê grûpeke çekdar ve hatiye revandin û tu agahî li ser wî tune ne. Ji dera navborî bal kişand ser ku ew grûpa ku ew welatî revandiye, peywendî bi malbata wî re kir, lê peywendî hate birîn û tiştek nehate xuyakirin. Herwiha ji ber ku ew welatî nexweş e, malbata wî dilgiran in li ser çarenivîsa wî û banga diyarkirina çarenivîsa kurê xwe dikin. Her di berdewamiya binpêkirina di derheqê Efrîniyan de heman rêxistinê da zanîn ku li bajarokê Meydankê yê ser bi navçeya Şera ve grûpên çekdar ereban li ser zeviyên Kurdan de bi cih dikin û konan di nava gundan de ji wan re vedidin. Herwiha li gundê Qizilbaş yê navçeya Bilbilê grûpên çekdar bi karê kolandina zeviyên Kurdan radibin da ku li şûnwar û zêran bigerin. Di heman gundî de hejmarek ji darên welatiyên gund hatin birîn da ku ji xwe re bikin êzing û sûdê jê bibînin. Alîgirên pkk û baskê wê PYD bi rêzî beramber dayika şehîd û ciwanên ku tevlî wan bûne dikin. Ew jî di komentên xwe de li ser hevpeyvîne ku li gel dayikeke kezeb şewitî nivîsandibûn. Di dan û standina her mirovekî de, di her warekî de ji warên jiyanê, rewişta wî di dawiyê de tê de diyar dibe û awayê bersivdan û karvedanê li gel mijarê perwerde ku rêbaza ku ew di jiyana xwe de dişopîne eşkere dibe. Sosyal medya niha pencereya herî berfireh e ji bo diyarkirina rewişta wan kesên ku rûpelên wê bi kar tînin. Ku çend hewldan hebin ji bo xweveşartin li paş kesayetiyeke nemûneyî lê di dema karvedan û torebûnê de kesayetiya xwe ya rasteqîne nîşa xelkê dide. Ew jî di riya belavok û komêntên xwe de li ser belavokên xelk û aliyên dî. Rêxistina pkk û alî û destikên ku jê derketine ta niha nikarîn kesên xwedanbingeh bixapînin û tevlî xwe bikin. Ji ber ku ne xwedan rêbazeke nemûneyî ne û ne jî karîn armanceke pîroz bi dest bixînin û ji ber wê yekê tenê kesên xwedan birjewendiyê kesayetî û yên astnizm di rewişta xwe de û yên dûr ji xwendin û rewşenbîriyê tevlî wê rêxistinê bûne û di her warekî de ew perwerdeya dûr ji rewiştê di kesayetiya endam û alîgirên wê de diyar dibe. Gotinên çewt û xerab, sixêfdan anku xeber û û pir dûrbûn ji reweştê yên ku raserî namûs û rûmet û kerameta kesayetiyên sivîl û bêalî ji aliyê alîgirên pkk û destikên wê wekû PYD li jêr belavokên li ser rûpelên sosyal medya tên dîtin. Tenê jin jî ku dayikên ciwanên xapandî ne yên riya pkk û aliyên wê yê dî girtine jî neparastî ne ji wê yekê. Ew jin in ku cergê wan ji bo zarokên wan yên winda şewitiye û hin ji wan jî dayikên şehîdan e. Di xwenîşandana dayikan de yên daxwaza zarokên xwe ji HDP'ê dikirin, dayikek cerek sotî anko kezebşewitî daxwaza naskirina çarenivîsa kurê xwe dikir û hejmarek dezgehên ragihandinê ew vîdeo belav kirin. Li jêr wê hevpeyvîna ku li gel wê dayika ku eger heye dayika şehîd be, pîstirîn sixêf anko xeber hatin nivîsandin ji aliyê alîgirên pkk û baskên wê ve. Mîna gelek vîdeoyên dî yên rastiya wan rêxistinên şaş diyar dike ku bi heman awayî danûstandin li gel dibe û sixêfên pîs tên nivîsandin. Alîgirên pkk û baskên wê bi wê yekê bêhtir perwerde û reweşta xwe ya dûr ji kurdayetiyê nîşa xelkê didin. Piştî bihabûna dolar û dolarê Amerîkî û daketina lîreya Sûrî, Rêveberiya PYD nirxê sûtemeniyê jî bilind kir û ev yek bandora xwe eşkere li ser welatiyên Kurdistana Sûriyê kir. Bihabûna nirxê sûtemeniyê bandora xwe li bihabûna her tiştî kir û pê re pêdiviyên jiyanê bi taybet bihabûn li bajarê Hesekê. Gava nirxê mazotê û benzînê zêde dibe wê ev bandorek gelekî giran li kel û pela û tiştêk ji derve tên û heta li kiriya seyareyek di nav bajêr de ew ji dervî bajêr de heta ê benzînê jî wê gelekî bendola xwe wê nirxê tişta gişeye buha bike. Gavak mazot buha dibe mazot dikeve hemû tiştî de ji firna bigir Wê li nan zêde bibe, wê hemû tişt zêde bibe, ev tiştêk ji derve tên ê di hundirê bajêr de wê zêde bibe. Di vê wertaya ku ev zêdebûna hanê wê bandorek gelekî mezin li xelkê me berê hesan in, berê hejar in, berê feqîr in, bi zorê nanê xwe yê rojane diemînînin, wê evaya buhabûnekê wê di qat belkî sê qat jî lê zêde bike. Û evaya bandola wê dest pê kiriyê xuya dike ser xelkê ser tiştê buhabûnê. Kiriya seyara gişa buha dibe û gava kirê buha dibe tiştê ji derve tên pê re wê tacir hekberê were qakê deynê wê di dua û sisiya jî bavê ser ji bo wek dibêjin fêda xwe ne bes bihêlê zêde jî bike bi navê mazot buha bûyî. Ew benzîn wiha bû sereke mazot ew bendola wê li hemd tiştê. A dîtir ev hat di wateyekê ku dolar gelekî buha bû û pê buhabûn tiştê rojane ê ji xelkê re lazim ew jî buhabûnek zêde bi xwe re anî ev jî hat di wê wateyê de fe evaya di qat wek dibêjin Miletê me di derb li serê wî dikeve û pê buhabûna xwe jiyana wan gelekî zehmet dibe. Û bi sedema erzanbûna lêreya Sûrî bendora xwe li buhabûna nirxê sûtemeniyê kir. Tehda vê benzînê buhabûnayê bandora wê zêde tehde wê li xelkê bê ji ber ku benzîn bû berê me bi heşê dadigirt Şehra umûmî xisûsî bê ew xasa umûmî te'dil alemê bê wê bibe kiriyayê 600 mazot li ser firna yanî wê te'dil li xwecê firnê jî bê wê te'dil xwecê şe'bê bê wê na rebtana mimkun em dibêjin wê her 150 bi ser gibre 125 be mesela seyarê mazotê ji vir her çûn heta Amûdê belkî bi şeş heft hezara çûn ana belkî her deh hezara herin. Wê kirê zêde wan bandora wê zêde tehde xelkê dibe. İqtisadiyen tehde heta madde ğezaiyê. Îro bacan du verê fetrakê bi ser 50 bû îro bû du sedî. Hêjayê gotinê ku nirxê litra mazotê ji 50 lêreyê Sûrî buha bû 75 lêreyî û litra benzînê ji 78 lêreyî buha bû 100 lêreyî. Dara Ebdo, Hesekê. Ala Hesen Ciwanê Rojavayê Kurdistanê ku bi tometa nerewa û bê belge li welatê Almanya hatiye girtin û hukimkirin. Bêtir pêzanîn çîroka Ala û sedema girtina wî di vê raportê de. Heger ji tevaya mirovan were pirskirin, gelo ma tişta herî nexweş di jiyanê de çi ye? Dibe ku bersivên cuda cuda werin gotin. Lê eger tu bipirsa, erê ma jê nexweştir heye ku kesê bê guneh û tawan bibe xwedî tawan û tometbar û dadgeh lê bibe zordar. Bêguman wê demê zarê bersiva tevan bi hesret wê bêje nexêr, na. Ala Hesen Yûsif xelkê gundê Kelhê yê devera Koçeran li Rojavayê Kurdistanê. Wekî hemî ciwanên welêt di sala 2015 an de berê xwe da welatê Elmanyayê. Piştî zehmetî û metirsiyên rê gihişt wir. Piştî ku Ela xolên ziman qedandin dest bi karê berberiyê kir. Di tebaxa sala 2018 de qesta Herêma Kurdistanê kir, taybet kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ku malbata wî li wir niştecî ne. Derdora heyvekê ma û dîsa vegeriya bajarê Chemnitz li Elmanyayê bi beşê rojhilatî û li gor ku malbata wî dibêje Ela dixwest ji wî bajarî biçe bajarekî din ji ber nebaşiya têkiliyên partiyên rast yên radîkal beramberî penaberan. Piştî vegera Ela bo Elmanyayê şerekî tund navbera naziyên nû penaberan de li nêzîkî xwaringeheke ku Ela wê demê lê rûniştî bû rû da. Di encamê de yekî nazî hat kuştin û yekî dî birîndar bû. Ji encama wê rûdanê gelek hatin girtin û Ela jî di nav wan de bû û tevî ku tu belgeyên rast di destê dadgeha Elmanî de nebûn lê wan ew heft meha kirin zîndanê û piştî 12 rûniştinê dadgehkirinê tometa kuştinê bi Ela vekirin û bi neh sal û nîv zîndankirin hat hukimkirin. Bi tenê li ser gotinê şahidhalekî Libnanî ku gotibû wî rûdan ji dûrahiya 60 metrî dîtiya. Heman şahidhalê ku beriya hingî sê caran gotinê xwe guhertibûn. Derbarê vê rûdanê bavê Ela dibêje ku hukmê derbarê kurî wî hatî standin ne rewa ye û ew ranawestin ta rastiyê diyar nekin. Ta parêzera ku berevanî jî di ber Ela de kirî vê yekê tekez dike û dibêje ku ev doz li bajarekî din yê Elmanyayê ba wê ne vî rengî hatiba birêvebirin. Malbata Ela piştrast e ku her dad û heqî wê bi ser bikeve û wê bigihe rastiya dûrbûna Ela ji vê tometê. Herwiha banga xwe digihîne her kes û aliyekî ku kar bê alîkariyê di vê dozê de bike. Her niha jî birêz Hesen Yûsif bavê Ela lawê Kurdistana Sûriyê ku li Elmanya hatî dadgehkirin bi neh salan li gel min e. Birêz Hesen dembaş ez dixwazim çîroka Ela ji devê te jî bibihîzim kerem ka. Dem baş mamosta spasiya qenata ard dikim. Ev delîva hewe daîmin em jî dengê xwe bigihînin kesên peywendîdar ew kesên ku guhê xwe din me ew kesên mirov yên munazamata em jî gazinda xwe û zilma ku li me hatî kirin û ew em jî bigihînin kesên hejî ew zilma li me hatî kirin ew zilma li kurê min hatî kirin bê bê rakirin. Teb'an wek we da xuyakirin tişta we hemî jî we destpêkê da got ino Ela teb'an kurê min Ela ew jî 2015 wek van piraniya xortên Kurdan netîca tişta li Sûrî qewimî şerê Sûrî qewimî ew jî xwest ku derkeve ji derva kurê min wefadar bû ji bo dayik û bavê xwe kurê min çalak bû berê xwe da Elmanya su'l hezê wî çû Elmanya şerqî. Îqama xwe li wir wergirt ya çar sala taban xwenda xwe xilas kir, dewra xwe ya helaqiyê vekir, kurê min tiştekî wî tune bû. Belê belê wek baş da xuyakirin 2018 de zivirî cem me li kampê, taban em em jî li kampê ne, heyva heşt heyva haşt heşt cem me, ew jî eyn wek we da xuyakirin gote dera ez lê Elmanya Şerqiyê hemî naziyên tenderew in, naziyên qirêj in, daîmen hicûm dikin me laciya. Ewî dixwest teb'an ji wê dinê herê, piştî me heyvekî ma cem me û zevirî cihê xwe ew mintîqa lê elayê min mintîqa Kêmintis e, cihê naziyên tunderew e, cihê naziyên qirêj e yên Elmanya Şerqî ye. Ew kesê lacî da teb'an vê tariyê şerê vê tariyê şerek qewimî neqeba wa naziyan û wa laciyan danê elayê min û hevalekî xwe jê re gotin Yûsif Ew jî nêzîkî wî şerî bin met'emekî dixwarin xwarin li wir baz dan wek wê alema bazdayî wê dê polîsa ew girtin. Teban piştî polîsa girtin ji niha ji wê rojê heta niha elayê min inkar dike ku destê vî kuştina tawana kuştina kesê elmanî de hebê navê wî jî Daniyêl e û her kesê ne elayê min tune bêje ew kesê li wir ela nas dike ku piraniya we hemiya jî dibêjin inkar dikin û mihamiya ku berevaniya ji bo kurê min dike ew jî gelek cara dubare kiye û inkar dike ino destê ela kuştina vî kesî de nîne. Lê mixabin Baş e dadgeha Elmanî birêz Hesen. Dadgeha Elmanî li gorî çi pêweran çi belgeyan ev hukm bi ser Hesen de li bi ser Ela de sepand? Taban ez ez niha ez ê bêjim lê mixabin em jî man teecib ji ber çi qedaa Elmanî ew hikûmeta Elmanî Ev kiryara heya xelet, ev ya ne baş derheqa me de û derheqa kurê me de hat kirin, mehkûmkirin kurê min li ser irdaa naziyên Tirderew. Şer'a wa naziyan neh sal û nîva li ser kuştina ewî kesê Elmanî de her bê esas, bê edilê cînaî, bê kamîra, illa bi şehadeta yekî Libnanî dibêjê carekî min mesafeta 60 mitra elal wir dîtiye, carekî dibêjê 50 mitra, Carekî guhorînê xwe hemî dixeyirîne. Ev ev jî zanî me têxe cihê qeleqê de ku min tenê kurê min tenê li wir e kesê wî nîne illa hinek xortê hevalê wî ji roja ewil heta niha ew ela re alîkar in û em spasiya wa kesa dikin û ev dîsanê em em dengê xwe digihînin hewe biriya qenata hewe biriya qenata ark ev qediya he bi ser bê sekinandin ku bibe qediyek re'îl am ku alem hemû vê meseleyê bizanin. Ne hema kesê bê mehkûmkirin bê veşartin. Em dixwazin hûn hemî me re arîkar bin û ez dixwazim ku tenê bêjim. Birêz Hesen, Birêz Hesen. Belê. Ew parêzer mehamiyên ku berevanî di ber ela de dikirin, gotina wa çi bû, wa çi got? Teban ewa, ewa teban ciranê wek dibêjî dîfa kirin û gotina wa jî gotin ku heger ela ne li vê, ne li vir tenê qedaa mentiqa Nûşerqî, mentiqa Kêmin Tisya Naziya bihate hukûmkirin, ela berî e. Elay derkevî, beraeta wî derkevî û piştî wê yekê cidanî jî ewa mihamiya berevaniya ber Ela de kirin, ewa tain kir û wek taban hate îstînafkirin. Û mamosta ez dîsa dibêjim, ez dîsa vê jî dibêjim, heger min zanîba destê Ela vê kuştina, vê kuştina hede heye, bawer bike ez jî û diya wî jî û hemî Kesê em Ela nas dikin, em ê dijî kiryara Ela bisekinin, em ê bêjin Ela tu tawa nekiriye û tu misteheqî ku cezaya xwe. Te got ku biryar hatiye îstinafkirin. Derencamên wê îstinafê çi ne? Belê ew îstinaf ya berevaniyê ji ber Ela de Ela de dike. Ew ê wek dibêjin mihamî ew ê niha îstinaf kiriye, ew ê îstinaf kiriye mehkema îtîhadî ya Almanî, mehkema wek dibêjin ya Elya. Ji bo çi edile û tu isbatat û tu basamat û tu kamîra ser Ela nîne heta ino ev hatî Ela standî illa radiya Erdaa Naziya ye. Erdaa Baş e, li gorî li gorî zanyariyê te parêzer nikare li dadgeheke din li paytexta Elmanya li dadgeheke bilind a Elmanî şikayetê bike yan ku dosyeyê wê dirê tevgerê pê bike? Belê se niha teban niha em ser wê em niha ser wê xetê dişixulin. Ew mihamiya wî wê ji wê em mihawele bikê me mihamî dîsa nêgirtin ew camên wek dibêjin kesên xêrxwaz jî zehf in kesên munezemata hemî jî em ê ela ji wê mehkema wî wê ji wir derxê. Heger ela çû mehkema îtîhadî Elmanî ji wir bes derkevê hingî hukmê wî çi bê em pê razî ne bes em pê bawer in ino ela înşela izna Xwedê wê beraeta wî derkevê teban ev mihamiya wî misir e. Mihamiya Ela ya berevanî ji ber Ela de dikê navê Rîgar da ye, ew jî derkete ser zêdeyî 20 qenatê Elmanî û axiviye û ştexiliye ku ev hukmê hatiye Ela belê. Gotina te, gotina te, daxwaza te, nameya te çi ye? Tu dixwazî çi bêjî? Xwedê daxwaza min, gotina min, ez dibêjim ino madem kurê min berî ew tu edilê cinayî û tiştek senê nê senê ez hîvî dikim senê ev alema hemî û çi kesê xêrxwaz bê Ino alîkariya me bisekin û alîkariya kurê min bigê û biriya qenata we re û ez spasiya we dikim. Gelek spas bo birêz Hesen Yûsif bavê Ela ku li gel min bû. Gelek spas. Belê temaşevan nêje berî û dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Piştî derbasbûna hêzên Amerîkî û Tirkî bi hev re ji bo navçeya Aram li rojhilatê Çemê Feratê Erdogan gefên bicîkirina planeke nû dixwe û dibêje, Em û Amerîka nakok in li ser xalên avakirina navçeya aram. Rejêma Esed helwêsta xwe derbarê navçeya aram ragihand û derbasbûna hêzên Tirkî û Amerîka bi binpêkirinin mezin bi nav kirin. Welatiyekî Kurd ê Efrînê li Cerablus hate revandin û zevî û darên Kurdan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê têne birîn û kolandin. Şeş sal li ser revandina welatiyê Efrînê Ehmed Seydo ji aliyê PYD ve derbas dibin û heta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Her şad bin.